Ve meşare digel Barez Doktor İdris Şahin جێگرێ سەرۆکیە پارتیا دەبا و بەرپرسێ کارن هەڵبژارتنە یەن پارتیا دەبایە ئەمێ گوتوبێژ بکەین کۆ بشوەیەکە ڕاستەخۆ لە ئەنقەرێ وێت گەلمە بیتن بەرز شاهین ئێبار باش تو بخێراتیش بۆ کوردستان 24 نەها مخالفەت دە جوینێدایە بنەریناتە دە جوینا ئیرودا وێ بکار بن نامزەدێ سەرۆک کۆماریە هەڵبژێرن despêkê rojev diyar e di rojevê de diyarkirina namzet nîne ya sereke ku serokkomarekî çawa de were hilbijartin her wiha namzetekî çawa dibe divê civînê de herî zêde li ser van mijaran de danûsandin were kirin em jî wek partiya deva em dixwazin zêdetir dema veguhestina sistemê were gotûbêj kirin dîsa namzetekî hevbeş yê serokkomarî karên wî çibe her wiha çêkirina sistema parlamenterî dê çawa be li ser vê bingehê guhartina destûrê mijarên din di rojevê de em her wiha divê serokkomarek ku nû were hilbijartin hin erkên xwe dabeş bike li ser wezaretên din niha ev maseya şeş aliyan maseya gelan e divê destpêkê nexşereya guhertina sistemê were gotûbêjkirin her wiha ji siyaseta derve mijara penaberan dîsa li ser karên hikûmet û parlamento û dadgehê hin danûsandin werin kirin û di hemû waran de lazim e hemû alî rêk bikevin. Barez Şahin, İttifaka Cumhuriyet ya serokatiya Recep Tayyip Erdogan gelece berpirsên wê dibêjin ji ber nakûkiyên di nava muxalefetê heya niha nekariye namzedê serokkomarî diyarî bikin. Erê gelo rast e nakûkî di navbera muxalefetê heye ji ber vê yekê nekariye heya niha namzedê xwe diyarî bikin. Sayın Cumhurbaşkanı ne dediği hiç önemli değil. Pir giring nîne serokkomar çi dibêje em li gotinên wê nanerin em vê dinêrin ku welat aniye çi halê niha krîzekî mezin di hemû waran de heye û ev sebebê yekemîn jî serokkomar e niha li gor gotinên wî em nikarin navekî diyar bikin ew dixwazin ew nav were eşkere kirin ku ev wê armanc bikin û lawaz bikin maseya şeş aliyan hemû tiştan dizane çi kengê çawa biaxive hemî van babet baş diyar kirine û dixwazin destnîşan bikin. Tamam. Hêr amade ne weke maseya şeş alî weke muxalifeta Türkiye'ye yani peywendiyên baş digel HDP jî dabinin ji bo vê yekê ku dengên Kurdan dengên HDPyan jî ji bo namzedê we bihên ji bo serokkomartiyê. Biz öncelikle altılı masa yani halkın masası olarak em wek masaya gel masaya şeş aliyan
armanca me sereke eveku em sistema serok komari davi bikin o derbasi sistema parlamenteriya bi hizb bin. Jixwe naha be HDP ra partiyên çep hene ewan jî blokekî nû û diyar kirine. Ew jî dijî vê sistemê ne. Ew jî dixwazin ev sistem were guhertin. Em wek mase şeş alî dibe em namzetekî wiha derxin pêş ku aliyên ku dixwazin sistema serokkomarî were guhertin. Guhertin lazim e piştevaniya vê bikin. Em dixwazin piraniya gel piştevaniya vê namzetê bikin. Dengderên HDP jî bi awayekî rehat bi dilxweşî bikaribin dengê xwe bidin wê namzetê. Em ez jî bawer dikim namzetekî wiha dê derkeve pêş. Tamam. Niha dibe ku em wek itîfaqên cuda dikevin hilbijartinê lê Baş e. Berez Şahin. Siyasi partilerin birleşebileceği Berez Şahin. Pakêça muxalifetê masaya şeş alî ji bo pirsa Kurdan çi ye di dahatî da? İşte bunun için söylüyorum. ji bo vê em dibêjin beriya ku namzet were gotûbêjkirin divê li ser pîvanên di ser mijarên sereke nêrîna aliyan nêzîkî hev bin. Em wek partiya deva divê mijarê de zelal ne. Em dibêjin li Tirkiye pirsa Kurd heye û çareserî jî birêyên demokratîk dibe. Em vê meseleyê baş dizanin û di hemû karên xwe de li ser bingeha mafên bingehîn û azadiyan dimeşin. Mafên mirov ku çawa dema ku ji dayîk Berez Şahin, ev axiftinên giştî ne. Nerîneka zelal we heye ji bo pirsa Kurdan ku Kurd fêm bikin. Bêjin sivê rojê de eger muxalifet gehe ji desalatê yanî wê bikarbe bi van rêyane çareseriya pirsa Kurdan bike li Bakurê Kurdistanê Tirkiyeyê. Nek axiftinên giştî. Ama altılı masada henüz ortak olarak gündeme gelmişti. li niha Şimdi bu mesele işte biraz önce divê pirsgirêkê de hinek berê jî min got ew dibêjin diyarkirina namzetê hevbeş gelo pîvanên partiya deva çinim. Partiya deva dibêje partiya deva dibêje lazim e li pirsgirêkên sereke de her şeş alî bigên nêrinekî wek hev. Taybet duwarê guhertina destûrê de erkên serokkomar her wiha siyaseta ewlekariya derve û siyaseta ewlekariya hundur li ser van hemû babetan ne tenê di buwarê aborî û perwerdeyê de em dibêjin lazim e nêrinekî hevbeş hebe ê hemû aliyan û li gor vê serokkomarekî namzetekî serokkomar derkeve û hemû Tamam. eger wan nebe her aliyekî dengekî derkeve eva ji wan çi encamekî dernakeve. Ev niha du mehên pêş me de em ê li ser van babetan gotûbêj bikin û em ê bikin rekeftinekî niha karê me pir baş dimeşe ahenga me baş e. Ev masaya gel ku em dibêjin masaya şeş aliyan hemû pirsgirêk bi awayekî serkeftî dê werin çareserkirin. Berez Dr. İdris Şahin, cêgirê Serokê Partiya Deva û berpirsê karên helbijartinê li Enqereyê gelme bû gelekî spas.